Rojnamevan Mahir Uzmez li gel me amade ye. Mahir dema we xweş be. Pirsa mî sereke ew e ku îro civînek li Parlamentoya Ewropayê çêdibe ji Rojavayê Kurdistanê jî Îlham Ehmed û Rohilat Efrîn li wir in. Ev civîn çendîn girîng e vê gavê li wê derê tê lidarxistin dê di wir de çi were nîqaşkirin? Bi rastî girîngiya vê civînê gelek gelek mezin e ji ber çi mezin e çunkî li alîkî de ew êrişên ku ser Rojava hat çêkirin berxwedanek derket ortê li dawiyê jî peymana 29 çileyê derket ortê la belê li wê derê her tim parastina hêzên parastina jin yan jî xwe parastina jin mijarekî bû berê wê hatina Rohilat Efrîn taybetî li Ewropayê xwedî derketina hêzên Ku parastina jinê meriv kane bide pênasekirin ew girîng e. A duyemîn jî hûn zanin dema şerê de Serokê Parlamena Ewropayê von der Leyen serdana Şamê kiribû bi rêveberên hikûmeta demkî re civîna çêkiribû ew jî gelek nîqaş bi xwe re hanîbû nav siyaseta Ewropayê de. Belku şer dewam dikir, hikûmeta demkî êrişê ser Rojava dikir, dostên Kurd yan jî em bêjin raya giştî ya Ewropayê jî vê qebûl nedikir. Beriya we nîqaşê girîng hatibû çêkirin. Li ser van nîqaşa hatina birêz Rihalat Efrîn û Îlham Ahmed bi rastî taybetî giştî siyaseta Ewropayê de bû em bêjin qonaxekî nû. Çima qonaxekî nû be? Çünkü hevdîtinên gelek gelek girîng hatin çêkirin. Mesela îro li serokê komîte pêşveçûnê Yani ew pêşveçûnê taybetî ew komîte pêşveçûna hereme re eleqedar dibe. Hem alî aboriyê de hem alî em bêjin ekonomî de alîkariya xwe herema re dişine. Berê ew ew hevdîtin pir pir girîng e. Ew çêbû. Dawî dîsa bi Serokê Giştî Partiya Sosyalîst Ciwano Filîbek bi wî re yek hevdîtin hat çêkirin. Bi taybetî bi nûnera Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa re jê hevdîtin hat çêkirin. Bi girêdayê karê dervayê Ewropa bû. Beriya wê ew hevdîtinên ku niha li vê derê tên çêkirin hem ji bo pêşeroja Rojava hem jî taybetî nav Rojava de hêzên jin xwe parastina jin li terefê Ewropayê dewletê terefê Ewropayê de hatine qebûlkirin ew nîşan dide. Hevdîtinê wê hîn berdewam bikin. Niha bixwe civînekî din jî li vê derê çêbû. Ew civîn jî gelek gelek girîng bû. Gelek parlamenter tevlî bûbûn. Yani normal de yek kesên ku wisa derva were Ewropayê zêde wisa parlamenter nayên. Her kes çevirmendê xwe dişine. Lebel li vê derê derdora sed 120 parlamenterên Ewropa bi xwe tevlî bûbûn. Kêlekê viya da jî raportorê Tirkiye jî girêdayê Parlamento Ewropayê ew jî tevlî vî civînê bû çunkî zane li dema wan êrîşa da taybetî rola dewleta Tirk derketibû holê ew jî terafê Ewropa ve Yekîtiya Ewropa ve hatibû rexnekirin. Beriya wê ew jî vî civîna wisa nêzîk ve taqîb kir. Em kanin bêjin Van demên dawî de taybetî rêvebirên Rojava hem li Munîhê hem li Yekîtiya Ewropayê de ev hevdîtinê we ji bo pêşeroja Rojava qonaxekî nû nîşan dide. Lazim e ew hevdîtinê wan li vê derê bi vî rengî berdewam bikin. Ew jî ez bawerim gavekî gelek gelek erênî ye. Baş. Niha encamên civînên bi vî awayî yên ku li wê derê çêdibin û tu dibêje ku di vê astê de girîng in, wê biçin kû derê? Wê li ser erdê bikaribin pêk bînin, taybet kesayetên ku li wê derê hazir in, ku îro me li daxuyaniya çapemeniyê ya her du rayedarên Rojavayê Kurdistanê jî guhdarî kir, behsa rewşa vê deverê kirin. Îdî her kesê ku li wê derê dizane bê li Rojava çi qewimiye. Encamên wê wê biçe kû derê li gor ku hûn li wê derê dişopînin? Niha bi rastî rayedarên Rojava dixwazin ew peyama 29 çileyê ku hatiye çêkirin ew li cîk were û mafê gelê Kurd, mafê jina Kurd were mîsogerkirin. Yanî herî dawî bi qanûnekî giştî ji bo Sûriye vî qanûnê da mafê gelê Kurd, mafê jin, mafê kêm olan, kêm netewan hemû werin garantîkirin. Berû hewayê ew hevdîtin bi rastî baldarî dikişîne ser vî mijarê. Ew jî bi xwe hevdîtinê xwe de jî biya hertim bîr tînin, rayedarên Ewropayê jî rayedarên dinyayê din jî bîr tînin ku ji bo pêşeroja Rojava rolekî karin werin bilîstin. Van hêza pekî quweta wan ji bo pêşeroja Sûriya giştî de rol lîstin heye ya tune erê heye. Van hêzên hem ji bo Rojhilata Navîn de girîngiya wan henin, hem nav lîstikê danin, hem nav nû ve parvekirina Rojhilata Navîn danin. Berê wê ez karim bêjim eger van hevdîtin bi vî rengî berdewam bikin, tabii bi hêza gelê Kurd, Bi hêza gelên Rojhilata Navîn ew karibe encamekî pêşeroj de encamên erenî jî derxe holê. Feqet niha jî ew her du rêvebirên Rojavayê vî alî de zêde tiştek negotin yanî nexwastin bi çapemeniyê re viya parve bikin. La belê pir pir girîng e bi bêjin büroyekê karê derve Yekîtiya Ewropa de bi rengekê navê Kurda wê derê hevdîtin were çêkirin ew ji bo siyaseta Ewropayê jî tiştekî gerek girîng e û gerek wî rengî were fêmkirin. Rojnamevan Mahir Uzmez gelekî spas ji Brukselê te agahiyên berfireh derheqê civîna Parlamentoya Ewropa û beşdariya rêveberên Rojava bi me re bi parve kir. Spas dikim, dem baş.